ئاساییبوونا پەیوەندیên سووریا و تورکیایە یەک مژارێکە ناودەوڵەتیە نەک tenê di navbera Sûriyayê û Tirkiyeyê lê zilhêzên cîhanê hem çavdêr hem serpereştiya vê rewşê dikin vê mijarê dikin. Beriya helbijartinên çardeyê Gulanê ev mijar gelekî gerim bû gelek civîn di navbera berpirs û rayadarên hem Sûriyê hem Tirkiyeyê birêve çûn jêr serpereştiya İran û Rusyayê lê piştî helbijartinan hinekê ev mijare yanî bêdengî hatiye helbijartin. Lê niha Tirkiye hewl didin ku careka dike germiyê bixe nava van peywendiyan peywendî asayî bibin ji bo vê çendê ku civîneka Lûtkeyî Kopîtkî di navbera Beşar Esed û Recep Tayyip Erdogan birêve biçîtin. Di nava van peywendiyan da asayîbûna peywendiya da hinek merc hene di navbera Sûriye û Tirkiye. Yek ji wan mercan jî yanî vegera penaberan e. Beriya niha me amaje pê kir ku Ercandax jî amaje pê kir ku biryare heya helbijartinên şaredariyên salavêniyê Tirkiye bête kirin temamiya wan peramberan vegerinin Sûriye ku yek ji mercên her du aliyan e. Derbarê çarenivîsa vegera penaberan ji Sûriya yanî ji Tirkiye bû Sûriyayê her wiha asayîbûna peywendiyên Tirkiyeyê û Sûriyeyê diçe azdan e wê bigihin ku derê niha çavdêrên siyasî çawa xwe nizîkî vê mijarê dike min mêvaneke ye berez Abdulwahab Asî vekoler li navenda ji Sûriya vekolînan li dîlokê ya Bakurê Kurdistanê did gelme dabîtin. Berez Abdulwahab êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê em ji asayîbûna peywendiyan dest pê bikin. Asayîbûna peywendiyên Tirkiyeyê û her wiha yên Sûriyeyê di niha da bû çî hinekê xav bûye siz bûye weke pîwîz germatiyek nemaye sedem çi ye? Tirkiye çaverê çi diketin? Sûriye çaverê çi diket? Silav li hewbên her wiha li temaşevanên hewe hûn dizanin mîner dizanin kûçebûna peywendiyên di navbera Tirkiye û her wiha Sûriye dest pê dike li 2022 ku İran jî terefek bû legel Rusya xwestin va peywendiyan çê bikin û her wiha rûbirûyê terorê jî rawestin û taybet jî rûbirûbûna PKK'yê ku daxwazekê Tirkiye bû ji Sûriye ev jî hat bi piştevaniya Rusya û Îranê jî pêştir ji bo ku rûbirûyê PKK bibin û wan gropên li wê navçeyê li Rojhilatê Sûriye ve her wiha hêzên Sûriya Demokratîk û hemû evên ku girêdayî hêzên PKK'yê ne li wê derê û PYD lê hûn dizanin ku babetên din jî hene ku girêdayî gotûbêjane û karê gotûbêjane di navbera wan welatan da ku kombûneke çar alî bû ku çar gotûbêj giftûgû di navbera çend salan da hatin kirin li ser astê wezareta derve û her wiha dezgehên ewlehiyê ku rûbirûbûna terorê û çêkirina peywendiyan bûn ku Sûriya daxwaz ji Tirkiye kir ku hêzên Tirkiye derkevin ji nava axa Sûriye belê ferm. Heta niha hêz derneketîne lê yek ji mercên wan yên gotûbêjan vegera penaberên Sûrî bû ji Tirkiye bû nava Sûriye niha hikûmeta AK Partî dest bi vegera penaberan kiriye ji Tirkiyeyê bû nava axa Sûriyeyê beşeka wan dibêjin bidarê zorî beşeka wan dibêjin problem hene ew qaçax in. Me best yanî pirsyar ev ye vegera penaberan bi her awayî hebîtin nîşandana niyet paqîjiya Tirkiyeyê ji bo Sûriyeyê nizama Sûriye vegera penaberan red dike bi awayekî berdewam legel Rusya ku pêştir konferansek 4 bû 5 salan durust kiribûn taybet bi vegerandina penaberan Sûriya ne handanê dike ne tiştekî dide ku penaberên wan vegerin ev Sûriyên ku li wan navçeyane jî bi tena serê xwe dijîn evên ku çûbûn bû Tirkiyeyê û Urdinê yan jî Iraqê welatên din yê di nava herêmê de heta li dewletên din jî evan niha heye taybet bi melefa penaberan
هەوڵدانên zêde hene di navbera Tirkiye û digel Sûriye ku bikevin gotûbêjan di vê derbarê de bi taybet jî li wan kombûnên çwar alî ku xwestin penaberan bikin babetek ji kombûne lewa navçeyek jî çêkirin ku navçeyekî bi wan çêkin û penaber vegerin wan navçeyan ku demek beriye niha jî me behs kir lê Sûriya dixwaze ku hêzên Tirkî derkevin pêştir û herwa piştevaniya wan ji bo gropên terorê yan jî gropên opozîsyon li wê navçeyê nemînin yên Sûriya ev babetên dine lewra vegerandina penaberan ji bo nîzamê Sûriya ne babetekî ewlewiyat e ku elewiyat e ji bo Tirkiye ez wiha dibînim ku zextek çêbûye li nav xwe ya Tirkiye ku dixwazin penaber vegerin ji bo Sûriye li niha dest pê kiriye zexteke li nav xwe ya Tirkiyeyê çêbûye hejmarekê mezin yê penaberan ji bo Bakurê Sûriye hatin vegerandin lê nedine ve gotûbêjan din renge bikevin nava gotûbêjan û cih bigirin bi piştevaniya Rûsya. Baş e. Yani ev beşek wekete got pabendî yani peywendîdar e bi vê rewşa di navbera opozîsyon û desthilatê de heye. Lê beşeka din ya çavdêrên siyasî yên aborî dibêjin ev hebûna zûra penaberan li Tirkiye bargiranî li ser rewşa aboriya Tirkiye dirûst kiriye. Niha rewşa aboriya Tirkiye gelekî xirab e. Enflasyoneka mezin di Tirkiyeyê de dirûst bûye. Yani dixwazin ku bi derxistina penaberan hinekî rewşa aborî çareser bikin. Ez wiha dibînim ku gelek babet hene peywendarin bi vegerana penaberan ji Tirkiyeyek ji wan e ew e ku rêkeftinek heye li gel Yeketiya Ewropî Tirkiye dixwaze vê rêkeftinê carekedî nû bike û herwa nefeqatên penaberan werin pitirkirin ji ber ku ew babetin ku girêdayê helbijartinan bûn demek pêştir medît li nava Tirkiye ku ev sloganên babetên helbijartina bû li nava hevpeymaniya hikûmetê jî hevpeymaniya opozîsyonê jî û helbijartinên din jî wê werin kirin ku yên navxwe ne yên bajarvaniya li Tirkiye ev fokisa babetan li ser penaberan li navxwe ya Tirkiye hem ji aliya hikûmetê hem ji aliya opozîsyonê ji ber ku penaberan wiha dibînin ku خدمات و هەروەها ژێرخانەکە مەزن جێڕە divê û bûnebarek li ser Tirkiye heman demê de ku ve diyayek û sloganeke yanî ya rastaqîne nîne derbarê penaberan ku dê gotin di neva salên derbasbûyê de li Tirkiye temwîlek paredarkirineke Ewropiya Rojavayê hebû lê li ser hemû halan jê wiha dibînin ku alî aborî dewrekî mezin heye li babetê penaberan lê ne bi awayekî ku niha tê behezkirin di nava dezgehên ragihandinê de. Zor baş e. Birêz Abdulwehab Asî vekolê li navenda Sûriya vekolînan li dîlokê gelme bû. Gelekî spas ji bo tevlîbûnewe.